Matt Gaetz hevbendeke neziye serokê hilbijartê Donald Trump'e. Donald Trump nayê rawestandin. Endamê Kongresiyê bereyê Komarê Matt Gaetz roja pênşemiyê xwe ji berbijariya Wezîriya Dadeyê vekişand. Komîteya Etik ya Civata Nûneran di derbarê Gaetzê ji berî dayên tawanbariyên cûr lêpirsîn didomand. Gaetz wanî dayana red dike. Lê gelek kanûndanerên Amerîkî li ser zanîn û kanîna wî ji bo Wezîriya Dadeyê xembar bûn. Kongressman Gaetz ku ez wî şexsî nas nakim wek parêzvanek xurt û navdar yê Serok Trump e. Lê hevdem bûye mijara îddiayên pêbaweriyên rewişteke tawanbariyên giran û metirsîdar. Kongresmenê çar serdeman û endamê Komîteya Karûbarên Çekaniya Civata Nûneran Gaetz li ser xerçkirina zêdeyên hikûmetê pir caran serokê wê demê yê Civata Nûneran Kevin McCarthy rexne kiribû. Real chaos? Bêserûberiya durist ew barê giraniyê bike veser milê gelê Emerîkî dema ku dalengiya salaneya $2 trilyon berdewam be. Karsazê milyarder Elon Musk di destpêka vê hefteyê de pesnê Gaetz dabû. Musk xwediyê platforma cêvakî X'ê got ku Gaetz wê bibe çakûcê dadmendiyê. Lê komarî jî di nav de gelek senatoran nerazîbûn nîşan dan ku Gaetz bê agahiyên zêdetir yên derbarê wan îddiayan de nabe ku wek wezîr were erê kirin. It's profoundly problematic to have the Her keşebara ku li Amerika ji bo posta herî bilind ya dadmendî kesekî tê îddia kirin ku tawanên giran pêk aniya were erêkdarkirin û herçend dijî wî dozek nehatibe vekirin ev giring e. Divêt Sînat kiryarên wî ji aliyê exlaqî û qanûnî ve binirxîne gelo ew qet bi firmî hatiye tawanbarkirin yan na. Serokê hilbijartî Donald Trump îroîniyê li şûna Gaetz dozgera giştî ya berê ya eyaleta Florida Pam Bondi wek berbijara xwe ya nû ya ji bo Wezîrtiya Dadeyê destnîşan kir. Ji bo raporta Catherine Gibson, Özlem Yasak, Dengê Amerika.